Gundê Şêxke yek ji gundên herên kevnarên Êzidiyan e ku dikevête navbera bajarê Duhokê û qeza Şêxan de. Vî gundî ji gelek aliyan ve taybetmendiya xwe heye û herwisanê rê û rismên olî yên taybet ji kevn de li vî gundî têne gêran. Herwisanê gundê Şêxke rolekî gelek mezin leyîziye ji ber berevanîkirin ji Êzidiyan û hebûna Êzidiyan di vê deverê de. Di Êzidxanê de vê carê em ê ronahiyê bixine ser gundê Şêxka. Tarîxa Şêxka tarîxeke qedîm e. Şêxka navê wê ewil ne Şêxka bû, navê Şêx Meqlûb bû. Wextê Şîxadî hat bo mêvan, il nikê Zînemîr, ê Zînemîrî Lalişê bû. Wextê hat gotê ka Şêxka, got nê Şêx wê li ziyaret. Hewa ser Şîxadî navê vî gundî kirîne Şêxka. Bîdayeta vî gundî ewilî teqrîben 50 mal bû. Piştî tewir bû û hat û zêde bû elhamdulillah teqixol 300 malî da û ser re. Berê heywanet xudan kirin û zir'et çandin bes niho heywanet wê kêm bûy bes zir'etî daîm çînin. Êzînemîr li diyanetê me êzdiya de tête gotin babê çendê baba mezinê hemû sehaba. Şêx Fexrê Hadiya êke ji pisê twî ku çend qewl û qusîde hatîne gotin diyanetê êzdî xireke bi zimanê Şêx Fexrê Hadiya hatîne gotin xwe qewl bêjî wextê qewlê xwe dibêjit dê bêjit me îmane ji ilma îmana me mêrê êzdî bi ilmê me li Fexredîn bi hed û sedê Şêx Hadiye temam e. Pisekî wî êdî heye dibêjinê Şêşimis. Li diyanetê me êzdiyatiyê de Şêşims bi te mesebê me. Pisekî wî dî heye dibêjinê Nasirdîn. Diyanetê me êzdiyatiyê de Nasirdîn bi te qasidê ê miletê êzdî. Yekî dî heye Sicadîn bi te emînê miletê êzdî. Bêje lo me hatiye gotin babê çendê baba mezinê hemû sehaba. Şêx Fexrê Adiya êke ji kurê twî ku bo me hindek şîret û nisîhet li miletê êzdî kirî bo wesiya am li xir diyaneta kirî. Gundê me gundekî tarîxî ye, gundekî kevn e gundê Şêxke û dikarî xwêr du qubma wê teyn haliyên du qubma wê teyn li gundî Quba Êzdînamîr giyanim gorî Quba Evdê Reş û gundê me wê teyn tê de Şêxê teyn û Mirîdê teyn bes pîr nîn rastî Şêx wê teyn û Mirîdê teyn û gundê me gundekî kevn e yanî tarîxa vî gundî sê çar ciya neqil bûye ev gundê me. Yanî tarîxayî nehêre bû bizabit. Ev xol li qubê bû, gund bi xwe li qubê bû. Piştingî wê hatiye nêzîkî vê şari'a nikma dibêjinê xirabe. Û piştingî hatiye vî girê me yê pan vê derdanayî ji wê hatiye hêre. Yanî axir jî wê hatiye hêre sê ciya wê neqil bûyî. Gundê me tarîxeke kevn e. Û tarîxa ya vî gundî xol nêzîkî 6000 salî det. Yanî girek me yê heyl wê derê tarîxayî 6000 sal heke ne bitir bit. Hesab elemayet atharê û tarîxa vî gundê kevna û gundê me wextekî duayê me hazira bit û Xwedê birehn babê şêx me hebû li vî gundî bû. Giyanê min gorî babê şêx li vî gundî niho şêx la zal meseja da heyî ya babê şêx dikarî bixêr û şeş babê şêx li vî gundî wê rabûyî. Komelgeha Şêx ke piştî komelgeha hatiye avakirin sala 1987 li Heyvaçar gundê Kirsav û Xorze ji ber ku harîkarî digel pêşmergeyê û bizava rizgarîxwaza Kurdî hebû rijêma gorbegor ev her du gund wêran kirin û înan gund ser gundê Şêxka akincî kirin kire komelgeha Şêxka. Sala 2003 Bingehê Laliş hatiye avakirin rolê Bingehê Laliş li 2005 nivîsîngehek li pêre hat çêkirin. Gotê nivîsîngeha la li Şêxka. Nivîsîngeha me jî rehet bêt karê gelek şola diket. Bo nimûne yanî wek xelatkirina qutabiyê serkeftî berî noke jî ev gelek qutabî li Mûsil hebû li zankoya wan rêka bingehê la li şû nivîsîngeha me xelk me navê wan dane desteya bilind ew jî hatine veguhastin bo zanko peymangehê Kurdistanê. Her dîsa perestina keltorê êzdiyatiyê gelek nivîser me yê heyn Dê gerên ke çi tişt ola êzdiyatiyê ve girêdaye wek behit em kom dikin û bi rêka me dê deyne desteya bi li de bigele. Ez micêwirê gundê Şêxka Kevin im, micêwirê Êzdînemîr û Evdêreş. Em xilmeta Evdêreş û Êzdînemîr dikeyn. Em salê çar simata dikeyn. Hêvara îdê em serbirê xwe dikujîn. Şev gundî têne nik me, xilmeta gundî digel me dikin, xilmeta simatê heta sibeykê. Sibeykê em dê keyne danebî. Dê ka gundî xirpê Hisên dihên mala min cêwirî dê simatê xon û ew simata ittifaqiya me ye başiya me xilmetek gundî de hebit başiyek gundî de nexweşiyek mişkîlek hebit em hel dikeyn ev e şolê me ye. Xwedê cil berê jinka her dilket xwe sax bûn. Reşko kumek bûn. Ê cihê li kevîkê sor bûn, ev dismalkê sor dane serê xwe. Ê twakî me ev cilkê tosa bûn. Û reşko kumek zina ê cihê li dane serê xwe. Berê xweştir bû ji niho. Ya bê qeher bû. Bes niho bi xwedê bi qeher e. Rojên me gelek dixweş bûn. Sê şev ez rahat bûm paşîv me çêdikir bi şev me girar çêdikir ser kuçka me tebax berê nebûn. Ser kuçkî me agir dikir û me girar çêdikir, me goşt çêdikir û me badikire zelamê di gundî me diezimandin û hêvara me wisa badikire gundiya û me tirşî çêdikir me badikirinê, me dixwarin û vedixwarin û çi. ئاما نەقلا مە نەقلا سەفەرێ هەی سەفەرا قەولان بێژین ئەم ڕۆژا بەرینگی کارێ خۆت کەین و جەها جوابا مدەن ئەم باتکەینە زەلامت گوندی خێرا خۆ خرت کەین زەیتا خۆت کڕین سەر برا خۆت کڕین و ئەم گەل وجات گوندیت گەل گوندیا گەل جهێلال گەل پیرەژنا ئەم چینە نەقلێ نەقلا خۆش زیارەت. ئەم عیدا گوندی ئەم عیدا ئەم سبکێ چینە مالە مجێوری ئەم هەموو زیارەتیت بین سماتا خۆت خۆین ئەم وکی گوند گەل و جەهات گوندی ئەم تینە مالا شێخ عەلی بابێ شێخ تین لوێ دەر چا خۆ بەت خۆین قەحا خۆ بەت خۆین ئەتگەڕێن گوندی مالۆ مالۆ عیدانێ گەلێک گەڕێن دلەکی خۆش عیدانە گوندیات کەینم. شێ فەخری هادیات بێشتە ما ئەتبێژێت چی دنیایەکە ڕەنگینە یە تژیەش قەوم و ملەت و مەزهەب و دینە هەر کەسەک ب زارێ خۆ ب زمانێ خۆ خۆدی خۆت حەبینە ئەتبێژتە مە دیانەتێ دخەلکێ خڕەکێ بۆتە خەتاسۆرن تو بەحسێ دیانەتێت خەلکێ بکەی و تەداخەلا خۆ دیانەتێت خەلکێ بکەی رب العالمین ئەب دیانەت نەخڕوێت چێکرین و هەر کەسێک دێ بزارێ خۆ زمانێ خۆ باکەتە خودێ وەکی خۆ شۆلاتە بچووکە سینینە عالەمەک چاوا باکەتە خودێ تو توشک دێ وەکی زانینا خۆ باکەیە خودێ خۆ چ دنیایەکە بهێزە بەلێ ئەف دنیایە تژیەش قەوم و ملەت و ڕێزە بەلێ گو هەر کەسە بزارێ خۆ زمانێ خۆ خودێ خۆت پارێزە الهندك سبق دی دەتێتە گوتن شێ فەخری هادیات بێشتەما مەلڤێ دنیای خڕێ دوو تشت هەینە تە دوو تشتێت هەین الپێش دیانەتیە و پێش قومیەتە و پێش عبادەتە و پێش تاعەتێ ئەو هەردوو تشت نەچینە بێشتەمە دەیک و بابە بێشتە تا الدیانەتێ مە ئێزدیاتیەدا دەیک و باب سەر خر تشتی کەفتیە بێش مەرسومە کاتێش عەرسێش سەمەدا و هەچی کەسێ نەر خلمەتا دەیک و بابێت خۆدا ئەوی لە ئاخرەتێ دەستور نینە جوابا خۆ بدەت وێت بێژت هەکە تە قەدر و قیمەت نەدا دەیک و بابێت خۆ تەل ئاخرەتێ تە دەستور نینە تو پاخڤی سبەیل دەسێ زەبێنیادا. Wê dibêje deriyê behiştê an heke cineta Xwedê çu care li te venabit, heke te çend xilmet kirbit û te çend taet kirbit, te çend ebadet kirbit, li te venabit deriyê cinetê çu care heke tu dilê deyk û bavê xwe li xwe xweş nekey. Sel babê şêx wê li vî gundî rabûn heta geltiya Xwedê Birahmîn Şêx İlyas. Axir babê şêxê me li vî gundî rabûyî. û babê Şêx İlyas her babê şêx bû Şêx Hecî û heta tarîxa şeş baba. Yanî şeş babê şêx wê tirabûn ji vî gundî, gundekî kevn e û î tarîxî ye. Û wê li Dînemîr giyanê min gorî wê hatiye vî gundî ke sirrek we hatî dahr bû li vî gundî. Boçî dibêjinê mîr, mîrê ê wekî gotê Şemsanî Hemû ye, babê baba mesnê çendî sehaba. Ez Dînemîr mêrekî mezin e, dikarî û mêra bi xêr, giyanê min gorî mîrê dîwanê ye. Yanî hesab ewa dînê me de û qewla de mîrê dîwanê ye. Ew cwamêrî wê hatiye vî gundî, wê hatî ke sirr. Cwamêra wî wextî wê dîtî, wê çûne dîwana wî cwamêrî, xudan îmanê wî wextî. Vêca wê dîtîn ke sir sirreke mezin hatiye vî gundî wextê gund li Niqubê. Hingî gund neyl hêra bû. Vêca me no gelek qewl û beyt wê diheyn dikarî bi xêr ser xasêt Xwedê û çakît Xwedê têne gotin. Ev qewle wê hatiye gotin qewlê sê kasa mistim ew giyanêm gorî xasê Êzdînemîr e. Got sê kasa destûrê Xwedê û tasîmelek hemû wexta got sê kasa mistim kasa spî peristim reş ezî duristim êzîdê sor peristim. Ev parastina folklorê me wek cil û berê. Yanî gelek cara me bedîtî bav ba pîrên me, deykên me, dapîrên me, cilkên me ciyawaziyek heye gel van cilkê dî. Bo nimûne şel û şepik em dibêjinê dersok, kal û gorik ev e folklorê êzdiyatiyê yanî ciyawaz e gel cil û bergê dî. Û dîsan cil û bergê efret e jî. Kom û reşik, kiras û mêzerik ev e jî ciyawaziyek we heye gel cil û bergê dî. Coxrafya vê gundî ev gunda berî no ke cimatê mije pêde ku pêk hatiye sê gunda Kersaf û Xoriza û Şêx Kekevin ev dikevte em dibêjinê vê deverê devera Serkend. Rexê başûrî me jî dibêjinê devera Binkend. Çend rêze gundekê Êzdiya wê dileyên Xewşava, Nifêriyê, Sirêçke, Doxata, Xeterê. Ser me re jî Bakurî vê komelgehê gundê Boza, Kersav, Xoriza, Teftiya, Gabara, heta Cerrihiyê û Nisêriyê, heta Milçepirê û Rexîb Adrî. Pêşnevenda rêze gunda gundê Berbinî. Berê nîsik bûn, çandina me nîsik bûn, baqilik bûn, genim bû, ceh bû, bacan me çandên, birinç me çandên, kuncî me çandên. Ev bû. Hat û av kêm bû, bacan û birinc û ew qeta bû. Ilnik me destip cehî û genmî û nîska û baqilka diket û noka. Me îd wê tey il tawafa Êzdînemîr 24 Nîsanê tawafa Êzdînemîr e. Em çîn ziyaretî dibîn û îhtîfalê dikey û têne malê dixwe. Xal te hat nêre bû akincî bûn hindeş nav fewêrî hat nêre akincî bûn. Ev nebûn. Bes me gelek ewayê ku dikir me gelek hijêk dikir. Çû nexweşî wan nav me da nedibûn. Geleke baş bû. Ez şêxka dame hêra û ca li me hîna siwar dikirin û dixul û zirna lê dan û keyf dikirin ev bû. Ê berê mêr heme çê dikir. Hûn ber şingayê dibêjin dêwîn. Me mêr he çê dikir, me meşik dikiyan, me pes hebû gelek. Me meşik dikiya û me ew dev nav mêr hê dikir, me têk veda û heta bi kel dihat. Me nîvişik çê dikir û me dixwar û vedixwar û ev bû ya berê şik. Evdêreş xasek ji xasên me Êzdiya ye. Xizmetkarê civata Şîxadê ye. Em êzî xwe dihavînê ew destûriya wê destûriya tayê ye. Ew ji tuwafa xwe hey alem çin ziyaretî dibin. Xwe tavêjinê duayê bi xwe li ber dikin. Gencê me gelek mukim in, gelek dîn û îman in. Rêya dînê xwe ne. Dînê xwe nahêlin. Hemdullah ji Xwedê. Bo me wecehê me yê di gundî gelek pêmet hên ema heta elîmîne dînê xwe êzdî. Me wê heyn çar simat hêvarî dê min cê wir serbirêt xwe ser jê ket û çend cihêlekî di gundî xilmetkar in. Em xirt bêjînê xilmetkar gundiyê di me cihêlê di gundî xirt tên dest awniya min cê wirê me dikin û hêvarî em dê simata xwe danîne ser û sibeykê Çekê zû. Gundiyê di me xir dê ên li wê derê wê simatê xwin û dê lê ziyaretî bin û ew simata dibite simata tifaqê û tebahê û heke me muşkîlek hebit û heke me daw û dozek hebit em li wê simatê ew meşakilê di gundî û xêr û şerê di gundî xir têne hel kirin. Tu dikarî bêjî simata tifaq û tebaya gundî ye jî. Tarîxa Evdê Reş giyanê min gorî berî 900 sala wê hatî ji bajêrê Bexdayê. Ew bi xwe êzdiyê Bexdayê bû el esel. Vêca wê hatî sefera hingî vêca Bexda no gelek dê bêjin ça pa êzdî nîn li Bexdayê. Dinya xeyr bû. Pa no ev gelek menatiq me tey navê gundê me wê lê wêldî têda nemayne. Ew gundê geltîne xêr xêr milet. Berî 900 sala êzdî nemîr hatî dikarî bi xêr Evdê Reşê hatî ji bajêrê Bexdayê û seferê wê hatî wê hatiye mala Şîxadî û giyanê min gorî Şîxadî ew xaset xwe virêt kirine gunda. Yanî her gundekî lê birêne xasekê lê an duê lê an geleka şeş heftekê lê giyanê min gorî vêca Evdê Reşik wê hatiye hêra û serkaniya gundî cwamêra wê dîtî xilmet wa kirî bo vî gundî û ne bes bo gundê me bo êzdiya hemû kiriye cwamêrî Evdê Reş xilmet. Evdê Reş dikarî xwêr ew bi xwe xilmetkarekî mala Şîxadî bû Qaîdekî jê sê Şîxadî bû giyanim gur xilmetkarê wê der bû. Vêde Şîxadî xaset xwe virê kirîne hemû gunda. Vêde bi şiklê baba derwêşa ciwamêrê çûyîn, bi şiklê qewlbêja wê çûyîn, bi şiklê yanî giyanim gorî Melek Fexredîn ciwamêrî bi şiklê baba derwêşa nav miletê xwe digeriya. Vêde ev ne jî xilmetkarê Şîxadî bûn. Kê dera Şîxadî berê wan dabayê nedigotinê naçîn. Kê dera got bê here filan derê we xilmeta ey camêra çone wê der xilmetê dikirin û rîsala Xwedê û Xudanê xwe bi cî tînan û îmanetê Şîxadî digehan cî. Vêca Evdê Reş dikarî bi xêr ew bi xwe wê hatî xilmet wî şika kirî wekî şakêt me yîdî xaset me yîdî bo vî miletî berî 900 sala wê hatî watiya Lalişê û Lalişê Şîxadiyê virê kiriye bes ne li gundê me bi tinê heye li gelek gunda wê hey camêrî şo gelek gunda xilmet kirî ew jî wê hatî wekî xaset dî xilmet wa kirî. Em wek Êzdî em pişkekî ji Kurdistanê ne. Yani ne em û ne kesekî dî ne ne şêt me ji Kurdistanê veket. Êzidî wextê em bêjin Êzdî Êzdî Kurdî. Êzdiyatî Kurdayetî, Kurdayetî Kurdistanetî. Yani heta di qewl û qesîdê me de jî hatiye dibêjin cewabê bidene Kurdistanê bila qayîm kin îmanê Şerfedîn Mîrêl Dîwanê. Yani hêşta zemanê Şerfedîn berî hezar salî ku di qewl û qesîdê me de hatiye gotin Êzidî beşek ji Kurdistanê ne û nayêne jê vekirin. Çendî sala van şoreşê borî jî şoreşa Serhildanê û Gulanê û Eylûnê û heta şoreşê Barzaniya êkê û duwê jî rolê gencê Êzidî di şoreşê de hebûye. Ji meqlûbê şêxa yî mewcûd heta niho jî. Meqlûbê şêxa navê mane du şêxka bûn. Ê me şêx meqlûb bû, yê serî şêxka şerefa bû. Di wextê emrê Xwedê dikan dê bin ewil dê çin qebrî kolin û dê virê kene tabûtê, dê tabûtê ken, de heke zivistan bin hindek bi ser milat bin, weke xoşî bin bi tirmbêlat bin. Def û şebab bor bêlin da tên bo ser miriya. Û heke yekî emrê Xwedê kir. Cewabê deyne qewala, qewal tên dev û şibaba lê dide. Tawafa me jî tête gêran, em dê hilêla xwe înîne xwar, dê beyne lalişê, dê mor keyn, ewê hilêlê dê ciwan keyn. Me yê teyn perî, em dê periyê twê jî bedil keyn, wan periya beyne lalişê dîsa dê bi ava kaniya spî mor keyn û wan periya dê înîn û dê cihêl û zelamê di gundî li ser mila ji bêdera dê bena ber êzîne mît. Hingî kesekî tamawî lê hebit ew dê qarit bi xwe wê hilêlê siwar ket. Mezar berî niho berî niho hatine ava kirin ji ber gêc bûn. Berî niho gêc bûn sal bo salê te dît befr û baranê ser jê dibir û gêç diheliya. Hingî hatine ciwan kirin li heyva biharê xilmatkar çon ew quba ciwan dikirin bi gêçê. Bes îro roj wê dibûyne helan. Ne mihtacî yanî nemaye ew gêç û ew kutubê jî baran tehdê lê biket û bête ava kirin. Ye nûjen kiriye her sal yanî her û her ye nûjen kiriye.